Friedrich Merz di gera duyem ya dengdana parlamanê de bû rawêjkarê nû yê Almanya, serokê CDU ye. Merz temenê wî çiqas e? Derhênerê min ez her pirs kir got Dilbixwîn ev ev reqem çi ye 69 69 salî ye yani ev ji bo wê me xiste nava grafîkê. Di gera yekem de yek ya dengdana parlamanê nikaribû bibe rawêjkar û hêviya wî ew bû ku di gera yekem de bibe rawêjkarê Almanya lê ji 630 dengên endamên Bundestag yanî Parlemana Almanya dikaribû tenê 310 dengan bibe ji bo hilbijartina wî pêwîstî bi 316 dengan hebû. Şêwirmendê berê yê Almanya Olaf Scholz yekemîn kes bû ku pîrozbahiya Merz kir. Merz dehemîn serokwezîrê Almanya ye. Yan jî rawêjkar yanî rawêjkar li Almanya wezîfeya serokwezîr dibîne û li ser ekranê Rûdawê nûçeyeke bi lez dibînin. Serokê Herêma Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî pîrozbahî li Friedrich Merz kir û got ku pêwendiyên Kurdistanê û yên Almanya pêwendiyên hevbeş yên gelekî nêzik hene. Serok Nêçîrvan Barzanî dibêje Herêma Kurdistanê Çavê wê li bihêzkirina alîkariyên Almanyayê li gel Kurdistanê ev nûçeyên bi lez in li ser ekranên Rûdawê ji we re pêşkêş dikim. Serok Nêçîrvan Barzanî pîrozbahî li Friedrich Merz kir ji bo hilbijartina wî weke rawêjkarê Komara Federalî ya Almanya. Friedrich Merz kî ye? Biyografiya wî we me ji we re amade kiriye. Roja 11 meha 11 1955 an li bajarê Brilon ji dayik bûye. Li zanîngeha Bonê hiqûq temam kiriye. Fakulteya hiqûq di navbera 1985 û 86 an de li Saarbrücken dadwerî kiriye, hakim bûye. Sala 1972 an bûye endamê partiya CDU ya Xristiyanan. Di navbera 1989 û 94 an de endamê Parlemana Ewropa bûye, di navbera 1994 û 2009 an de jî endamê Parlemana Almanya Bundestag bûye. Sala 2000 an bûye serokê grûpa CDU û CSU li Bundestag. Sala 2004 an ji CDU îstîfa kiriye, hinekî problem di navbera wî û Merkel de wê demê derketibûn. Piştre çûye ji xwe re weke muhamiyekî parêzerekî kar kiriye. Sala 2021ê dîsa bûye parlamenter û di 2022an de jî bûye serokê CDU. Îro jî bû rawêjkarê Almanya Friedrich Merz bavê sê zarokan e.